لحمود دبستان ترکیه ده همان دمیده تطبیقات هفدمات کرن سیرن عنده دا و بمیلیون عن خواندکار بقومتا çok bide xwe bispêre û xwe bigire dest bi tetbîqata ertêjê kir. Divê tetbîqatê de hat xwestin ku xwendekar ji bo bobelat û afadan hişyar bin. Li heştê wek bajaran li hemû dibistanan sîranan careke de lêda. Ji bo xwendekaran tetbîqata erdêjê kirin. Talîmata çok bide xwe bispêre û xwe bigire senaryoya erdêjê hat kirin. Ekibên lêgerên û rizgarkirinê yên Wezareta Perwerdeyî yên Afad û Agirkujiyê jî hazir bûn. Di dema erdhej û bawbelatan de xwendekar çi bikin hênî wan kirin. Rê û rêbazên tehliyeyê nîşanî wan dan. Di dibistanên herêmê jî xwendekar tevlî tetbîqatan mezin bûn. Şöyle. Xwendekarên Batmanî û Mêrdînî piştî komuta çok bide xwe bispêre û xwe bigire sinifên xwe vala kirin. Deprem û yangın tatbîqatî me kir. Öğrenciyê me zanîn zihê zarokatî ve got tiştê wilo beelmin. Ew zayeta got 6 Şubatê de hate kirin, daxilin ji bo ne got nevê kirin. Îro tatbîqat me kir, zav xweşikî jî derbas bû. Mektebê îro me deprem tatbîqatî me çêkir. Pêş sirên lê de mealiman çok kapan tutun. Mealiman din îde sirên lê de zil lê de ya birinci ya çok kapan kirin ketine birê masê de ya dua sirana dua lê de em sınıf hızlıca derketin hatine xwarê tikes nizanî kengiyê çêbe belkî siba jî çêbe yani îro jî çêbe belli nabe. Deprem oluyor mu? Li Mûşê jî xwendekar û mamostoyên wan bi dengê sîrênê pêşê xwe spartin. Paşê jî mekteb tehliye kirin.